şehîda hevalên we û ev gelê li vir rûniştî ne. Ji bo wê jî Serok Apo digot, Şerê gelê demdirêj. Dema ev gotin digot ji xwe de nedigot. Dema ev peyve digot ji xwe de nedigot. Digot şerê me yê demdirêj bikê. Çima ne? Ji ber ku dîrok xwendibû. Rastiya dijminên faşist yê ku mirovatiyê tu cara behra xwe jê negirtiye nas dikir. Zanî ku barê me barekî giran e. Ji bo wê jî îro şerê me yê em dibêjin şerê me şerê gelê şoreşgerî ye. Berat Dirsîro. Navê tevgerî Demhat, nav û paşnav Mezlûm Esaf, navê bav Qasim, navê dê Sînem.